Temaşevanê ji mêvanekê me hêja heye birêz Doktor Osman Şêx Îsa Hevserokê Encumena Tenduristiya Taxên Kurdan li Helebê û li Helebê digel me ye. Doktor dema te baş be. Me û bînerên Kurdistan 24 haydar bike gelo rewş niha ya meydanî çawa ye şûnda em ê behsê babet û pirsên din bikeyn. Silav û rêz bo we û temaşevanê we jî. Bi rastî rewşê ku niha halê hazir diqewime hîn berdewamiya şer şerekî gelekî tund û dijwar li ser her sê taxên ê Eşrefiyê û Benî Zêd û Şêx Mesûd didewame bi hemû çekên ê rokêt û tank û panzêr û hewayî jî bi riya balafirên ê pêşxên. Belê hejmara şehîdan û birîndaran gelo li gor amarên herî dawî yê çend e? Yani li gor heta vê kêlê hejmarê ku ketî ber destê me 66 birîndar in û 10 şehîd in. Belê. Diktor, tu dizanî jî di şert û mercên şer de êdî birîndar ji jimaran gelek hene weke te gotî. Êdî li gor wan hêrişan dibe mixabin di hilkişanê de be. Rewşa tenduristiyê çawa ye? Pêwîstiyên tenduristiyê, derman, nexweşxanên we? Belê. Bêguman nuqteyeke gelekî muhim we anî ziman. Me got jî destpêkê me got li gorî hejmarê ê ku ketî ber destê me lê ama Yani em texmîn dikin gelek însanên yê ku birîndar niha li şar emane yê ku ganda ne jî kesî dikarî bi me gandane hene. Ji ber wê jî yani hejmarekî ê birîndar e bi şekilekî deqîq hîn tam tespît nebûye. Lê ji ber wê jî niha ji ber ev çar meh in siyaseta dorpêçkirinê li ser taxan hatî ferzkirin, di vê çar mehna de yanê rênedana derbaskirina işte wek derman, alavin yanê zehmetî û gef û êk û li ser textor mextora dihatin xwarin ji bo ku bitirsin derbasî taxê nebin gel me kar Belê doktor. Heta niha jî. Doktor niha tu li nav waqiî yanî tu li nav waqiî li Şêx Meqsûd gelo rewş çawa ye? Heta niha jî şer berdewam dike, şêwazê şer çawa ye? Niha ê ku em dixwazin bêjin ji eslê ê pênc nexweşxaneyên ê ku di taxê de hene çar yanê wek bin taybet in ew niha temamî hatine sekinandin tenê yek nexweşxane Xalid Fecir yê ku girêdayî Rêveberiya Xweser li ser piyano kar dike lê ew jî yanê aniha berve qutbûyîneke derman bi temamî diçe û berve qutbûyîneke ê jeneratorê lev ê ku li ser mazotê jî kar dike temamî diçe ji ber ku em dizanin yanê yanê kêmbûna derman ji bo vê merhelê tê çi mana xwe tê mana li gor hejmara ê birîndarên ku di şer de heye têrê nake. Ji bona vê yekê em dixwazin wek balê bikişînin ser taybet rewşa nexweşxanê û û tunebûna derman û tesîra li ser birîndarên ku tên vê derê Belê belê doktor, elbette di nava van birîndaran de gelo hêzên asayîşê ne yan sivîl, zarok, jin? Hemî hemî me sivîl ne yek hêzên asayîşê tê de nînin û ji emrê ê du salî de hatine gel ber destê me hetanî emrê 80 80 û tiştek salî di nav de jin û mêr jî hene. Belê mixabin rewşeke wisa heye. Kewata gelo navendên tenduristiyê, misteşfa nexweşxane jî ji aliyê grûpên çekdar ve têne îstîhdafkirin, armanckirin? Belê, ji ber ku hinekî şansa ê nexweşxane Şehîd Xalid Fecir di cografya wê de heye belkî heta niha nehatiye hedefgirtin lê ji meşfeyên ê taybet tên binavkirin Meşfa Osman. Ev du car yani hedef tê girtin, carê dawiyê îro hate hedef girtin ya ku bi temamî ji xizmet derketiye. Belê Doktor, helbete weke te gotî mîna rewşa Xezze ye, rewşa Şêx Meqsûd Eşrefiyê yanî jêrxana sivîl û misteşfa beş têne armanckirin. Kewata rewşeke krîtîk e gelo yanî rêyek heye, alternatîvek heye, korîdorek heye hîn bikar bine hîç nebî dermana bi dest bixin, zarokên birîndar dan emran tedawî bikin? Mijara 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 taxê ne mijara ku tu bêjê tenê derman me derman e mijara vê şeriyê û û babetê vê şeriyê ku li ser taxên ku tê de 400-500 hezar însan jiyan dikin û û hedefa ê însanên sivîl yanê yanê bi şekilkî eşwaî çawa davên taxê û bi şekilkî tarûmara çawa. Li her ciyekî jî hedef digirin. Yanî îro bêguman yanî tu bêje korîdorek nîne ji bo ku tu bikaribî nexweş ji taxê derbas bike aliyên dîtir tedawiya xwe bigirin ya jî tu bikaribî dextorên gerek derbasî taxê bin werin dîsa tedawiya xwe bigirin. Belê diktor, helbete tu zanî jî tu hevserokê tenduristkiya wî taxî. Mebesta min em vê jî bipirsîn. Sûriye heta niha di rewşeke krîtîk de ye. Rêkxirawên Neteweyên Hevgirtî çavdêriya rewşê dikin. Ew baş dizanin li van taxan çi diqewime û dê çi jî biqewime eke rewş bi vî awayî berdewam bike. Kewata aliyên çavdêr bo gihandina alîkariyan hene? Qut bû. Nehate fêmkirin, nehate naskirin. Rêxistinên nêvdewletî li taxê hene gelo çavdêriya rewşê dikin, hebûna wan heye? Mixabin na nexêr. Yek çavdêriyên ê em bêjin ragihandina navnetewî dibe û derveyî navnetewî dibe li herêmê tune ne. Tenê ragihandina ê girêdayî hikûmeta demkî ya Şamê yê ku li gor xwe jî wek dibên rastiyê berovajî dikin hene. Belê birêz Doktor Osman Şêx Îsa Hevserokê Encumena Tendirustiya Taxên Kurdan li Helebê. Gelê spas Doktor bi hîviya serinca te bo aliyên peywendîdar geştibî ku çiqas li wir rewşeke krîtîk e bi taybetî di warê tendirustiyê de.